Fîras Muhammed Bekir nûciwanekî Kurd e ji herêma Şehba e, ev 20 roj in wenda bûye, malbata wî tiştekî li ser nizane, nizane çi hatiye serê wî. Malbata Fîras ji Rûdawê re got, kurê wan di 26 ê meha derbasbûyî de çûye Til Rifet û ji wê demê ve venegeriyaye. Dayika wî dibêje kurê wê wehîd e û tenê li cem diya xwe bû. Fîras 17 salî ye. Dayika Fîras Muhammed Bekir, Hêvîn Cemîl ji Şehba li gel min e. Hêvîn Xan bi xêr hatî. Karî ji min re bêjî rewşa kurê te çi ye? Kengî wenda bû, çawa wenda bû, çima çûbû Til Rifet? Rewşa wî herî dawî çi ye? Li cem kê ye? Yanî gumana we çi ye? Çi hatibe serê wî? Yani lawik li cem min bî û saet dew di diyo ji mal derket eleso saet çoro were mal û neftilî heta noko. Ê baş e, we qet telefonî wî nekir? Telefona wî tune bû? Telefonê xwe bî firotibî. Aha, telefona xwe firotibû. Ji we re nedigot biçe ku derê? Hêvîn, ji te re negot wê biçe ku derê? Na wele na wele bi dêkê xwe re we nego ez jî nexweş im, celto li min xistî, şelelî min, îşte hewa yanî min yardim dikê. Selamet be. Wehîd bû kurê te, te got? Erê wehîd e, ne xok ne birok. Û ev xwe jinebî min. Mêrê min tune ye. Baş e, gumana te çi ye, tu çûyî ku derê, te li ku derê li kurê xwe pirs kir? Min ti dernehiştin. Li min ne li min mandin ne ku li cem me ye. Min ti dernehiştin. Li cem hevala ye. Çûye cem hevalan yanî çûye te neçûyî cem wan a te te negot kurê min li cem we ye ne li cem we ye. Min bêra we got, min deng kir, der kir, guno dil mero, mero diqewitî. Baş e. Bi tenê çû Til Rifat yan kesekî din pê re çû înternet qut bû. Xwest bizanibim ev kurê wê Fîras Mihemed Bekir rewşa wî nas bikim rastî dayik dibêje li cem hevalan e yanî qesta wê mebesta wê li cem cem rêveberiya xweser e. Îcar heval kî ne YPG ye PYD ye rêveberiya xweser e HSD ye ciwanên şoreşger in. Min xwest bizanibim ka mebesta wê ji hevalan çi ye yanî çima birine sebeb çi ye lê ji Şehba bû qut bû Baş e. Îmkan heye, derfet heye ku careke din înternet were girêdan? Baş e. Baş e. Em ê hewl bidin careke din girêdanê bi Şehba re çê bikin. Çê bû em ê dîsa van pirsê xwe bikin. Çê nebû jî we mesele bi kêmanî fêm kir. Ew xort wenda bûye, dayik dibêje çûye cem hevalan, yanî ê ku li wê derê berpirs in û dibêje ez nexweş im. Bi tenê ye, kesek tune alîkariya wê bike. Tenê ew kurê Wehîd li cem bûye, ew jî çûye û venegeriyaye. Kesek tiştekî li ser zanibin, wê dayikê agadar bikin. Kê birine jî kurê vê dayika ku bi tenê maye vegerînin. Diya Fîras, Tu çûyî ku derê te li kurê xwe pirs kir? Tu çûyî cem kê? Min çû gide zon evdê bes min nedî, piş min nekirin. Ha, Ez çûm cî gêndiyo giştiko. Berê qet kurê te bi kesekî re dida û distand ku şubha te li ser hebe wê kurê te biçe. No. Hevalên kurê te yanî. Hevalê kurê min bes yek e hew jî cîranê me ne. Yanî hevalê kurê te tune bûn, bi riya wan çûbe meselen. Wela nizanim. Yanî carê min re we negotibî. Aha. Ji te neqeherî bû. Navbera we mişkile derneketibûn. Na wela mişkile mabênê min û lawkî min de tune bî. Kûk. Lenî ke cem me tune ez û lawkî xwe tenê ne. Tenê wî alîkariya te dikir, yardimê te dikir. Erê wî ardimî min dikir. Dermanî min ji min re dikirî, min radikê dîdinê. Ha. Baş e, te ji Tamam. Pir nexweşim e. Ha, selametî be. Te ji hevalê kurê xwe jî pirs nekir, belkî wî zaniba ka çi bûye çi nebûye. Ji me re hewl nedin û dibe em nizanin. Ha. Ev cara yekê kurê te diçê û nayê. Berê jî çûye. Kurê te berê jî çûye. Erê neqil tenê çûyî bes hot. Ha, binê deqeyekê. Kurê te berî niha jî çûbû. Berî niha jî çûbû. Daha roja ma û hot. Çûbû ku derê? Dîsa çûbî cem hevala. Aha. Çûbû cem hevalan kî ne? Heval kî ne yê ku çûye cem wan? Komandos. Çûbû bûbû komando. Çûbû wir bes hat. Badî deha roja. Kengî çûbû? Bi tenê xwe çû. Na kî çax çûbû? Çi wextê çûbû? Salî çûnî. Salî çûnî çûbû, kurê te bûbû komandos, 10 roja mabû, vegeriya bû. Erê. Ha. Dêkê me honî. Dêkê min çû lê gerî, me dî û me honî. Emrî dêkê min 70 sal e. Ha. Kî niha li te dinêre Hêvî? Wele kesekî min tune ye. Dêkê min heye emrî gênde 70 sal e îşte min ro dike dîdinê. Ha. Ez nexweş im. Ê tu çi dixwazî? Kurê dixwazî kurê te vegerê? Ez dixwazim kurê min vegerê ji hir û berî sibo kesekî me tune ez ji nebî bikim. Ne kesî me biêşîne halî me taban e. Yanê bes lawkî min dişixilê û pero ji me re tîne em pê dihêşin. 20 roj in jî çûye û venegeriyaye. Û silamê min Mezlûm Ebdurrehan e ji vir de heta derê lê ez dixwazim kurî min biftilînin. Dixwaze kurê wê vegerînin. Dengê te dibîsin li ser şaşeyê hêvî dikim berî niha jî min got hêvî dikim kurê te vegerînin ji ber ku tu bi tenê maye tu dibêjî nexweşî û kurê te lazim e li cem te be. Erê. Gelek spas mala te ava Hêvîn Cemîl dayika Fîras Muhammed Bekir ku kurê wê dibêje çûye cem hevalan ji Şehba li gel me bû.